ایرو 25 گولان روژا جیهانی یا زاروکên windayî ku gelek welatên cîhanê vê rojê bi bîr tînin ta ku balê bikêşin ser zarokên ku ji nişkê ve winda bûn ku hejmara wan salane digihêje 8 milyon zarokî û gelek çalakiyan li dar dixin ji bo piştgiriyê ji proseya lêgerînê ta ku ew zarok bêhne dîtin û li himbêza dayîk û bavên xwe vegerin û jiyaneke aram derbas bikin. Lê li Rojavayê Kurdistanê Partiya PYDê zarokan ji himbêza dayîkên wan derdixin û wan digirin û direvînin ji bo leşkeriya xwe û wan ji bo bereyên şer dibin û nahêlin malbata wan seredana zarokên xwe bikin. Gelek zarok û gencên temenê wan jêr 18 salî ji aliyê çekdarên PYDê ve hatine girtin û bêyî razîbûna malbatên wan ew zarok tevlî refên xwe yên çekdar dikin û ji wan zarokan hemrîn Eîdê ku di 23 Kanûna yekem ji sala 2014 de ji aliyê çekdarên PYDê ve hate revandin ku temenê wê di wê demê de tenê 15 sal bû û tevî hewildana malbata wê û li darxistina xwepêşandanan li bajarê wê Amûdê lê PYDê keça wan ve negerand û ta niha malbata hemrîn keça xwe nedîtine. Yasmîn İbrahîm temen 11 salî ji aliyê çekdarên PYDê li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê di gulana îsal de hat revandin. Semîra Bozan temen 11 salî ji aliyê çekdarên PYDê li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê di nîsana îsal de hat revandin. Lê ji ber rewşa wê ya tenduristî ya nebaş PYDê ewşand mala wê ya li gundê Bîrxat li Kobanê. Lê malbata Semîra Bozan ji bo parastina jiyana keça xwe û dermankirina wê ewşandin cemmamê wê Xelîl Bozan li Tirkiyê. Ji ber wê yekê jî PYDê bavê Semîra girtin. Zinar Hecî Qasim ku temenê wî tenê 16 salên û ji gundê Kerengoyê derdora Amûdê ye ji bo leşkeriya neçar ji aliyê PYDê ve di roja 23 Gulana 2016 de hat girtin. Ji bilî van zarokan gelek zarokên din li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYDê ve hatine revandin û biçekkirin û hîn PYDê li ser vê yekê jî berdewame. Di vê rojê de roja cîhanî ya zarokên windayî de behsa her zarokekî windayî ji ber revandinê ji aliyê kesên tawanbar yan jî ji ber şerûpevçûnên kolwelatê wan rû didin tê kirin ku yekem car di sala 1983 de li ser biryara serokê Amerîkayê Ronald Reagan ev roja hate destnîşan kirin wekû roja cîhanî ya zarokên windayî. Ew jî ji bo balkişandin li ser çîroka zarokekî windayî bi navê Aitan Pats ku li bajarê New Yorkê Amerîkayê di dema ku ji dibistanê vedgeriya û winda bû û ji wê rojê de her sal 25 Gulanê wekû roja cîhanî ya zarokên windayî tê naskirin.